Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan sat, bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dê em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê we yê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wên zanin ku ev bername rojane rabîn mêvandariya kisanek yan em jîn çend kesan e. Bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoy ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rû kem rabûyîne mêvandariya mamostayê zorberêz mamosta Mihsen Osman, Endamê Parlemanê Iraqê ane ya xwedê babetê me yê evrûke dê li ser wê çendê bît ka kombûna layenên siyasî, kombûna ewa ku nav lê hatiye nan kombûnên pênc qolî û derencam. Erê ev kombûne heta kengî dê berdewam bin yan em bijîn hebûna va kombûna çi li cada Herêma Kurdistanê zêde kiriye. Boçî heta vêga vê kombûn û çi tiştekê dilxweşker bo Herêma Kurdistanê, bo xelkê Herêma Kurdistanê nebûye. Erê kêşa serokatiya herêmê bi tenê evrûke li ber sîngê xelkî kêşe ye yan jî xelkî kêşên gelekên meztir hene belku xelkî her bo wana hind giring jî nebîtin kêşa serokatiya herêmê. Boçî ev welê hat ku bo xelkî bûye kêşa êkê û hemî tişt bi kêşa serokatiya herêmê ve hatiye girêdan. Jimareka diya pisyarên wekî va, an heya xwedê dêş mamostayê bi rêz hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe hebîtin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara badînan. Ser çava spas bo hewe û bînera. Mamosta çaverê tête kirin çinku em gelek fêr bûyne çaverê. Çaverê tête kirin. Çaverê tate kirin ku evro kombûna Kombûneka dî bête kirin ka navlênîn kombûna dîmayê yan ne bes, wisa hate destnîşankirin ku di pêncşembiya bihêt de an heya xwedê an ku em bijîn vê pêncşembiya bêtin, kombûna layenên siyasî ya pênc qolî bête encamdan ser pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê. Cenabê te wek ku endamekê parlemanî tu çawa dibînî vê kombûnê? Tu dibînî encamekê dilxweşker dê hebît? Tiştekî mifaci dê bo vî xelkî ji vê kombûnê derkevît yan jî dê eve jî hindek kombûnê dîl dîv da hên û dê xelkek her mîn te ve çaverêkirî û çaverêkirî. Yanî hizra çaverêkirinê du corê di eqlayê tên ku çaverê her bûyereka bîtin. Eqlekî hê gelek bi realîtî an bêjîn bi waqiî bi dorhêlî çaverê tiştekî bîtin. Eqlekî dî hê bi şiklekî xeyalî û efsanî û bi rêka olan jî dan derveyî olan. Meselen Mesîhiyet hîviya Hezretê Îsayî ne, Îslam li hîviya Hezretê Mehdîl Muntezir in, Êzidî li mabeyna Hezretê Îlyas in, nuza kilîsra kî e. Ev bi xwe ev miletê tenê çaverê de dijîn ew milet in yê ku miletê bêhîvî ne ji sibehiya xwe, ji dîroka xwe, ji paşeroja xwe, bêhîvîbûna xwe tenê di çaverêkbûnê de çêdikin. Ber hindê desthilata kurdî jî li cihê desthilateke dorhêlî waqiî bîtin, têgehek bo xelkê çêkirî ku xelkê me şîna ku serederî û teamilê li gel wa tişta biket ewê berceste û waqiî biketin, teamilê li gel hindê dikin ku her çave rê bin û wel xelkê me bikin ku xelk bêjidin hema çawa bît baştir e ku sibehî DAIŞ bît, hema çawa bît ku baştir e ku sibehî rejîma Saddam bîtin. Yanî Ew ê xala lawaz e di xelkê me de. Tê te bi kar înan bo desthelata kurdî ku êdî welê biket bêjit hema çawa bît, ev e wisa ne ku xirabtir. Ev e miletekeke wisa bîr biketin, hema dê rewşa we her çawa rê bîtin û dê heş qonaxa xwe xirab çine qonaxeke dî. Maf êne standin, maf sedeqe nebûne di tarîxê de. Xelkî mafê xwe standî ser astê tak kesî, ser astê milet yan jî netewe. Xelkî mafê xwe Bi hêzekê standîn, an hêza destî an hêza eqlî. Eger ev her du neman, dê hema kevîne ber benda xeyala û li benda çaverêbûnê. Ji ber hindê ku ev kombûnê hatine kirin, ew di heta nûke pêncqolî û hikmetê di me vê di kabîna 56 û 78 hatine kirin, çiş jimare çiş dorhêl û waqi'ê xelkî naguhorin. Yanî meselen bêjin kabîna 56 û 78 Xelkî cudabûnek nedît mabeyna vê kabînê vê kabînê cudabûneka geleka mezin bînîtin yan jî di vê kombûnê bo vê kombûnê de cudabûneka mezin nehat xelkî bêt baş e kombûna sê ya çarê hindek guherîn hatine kirin pênc hatine kirin jimare têne guherîn rewşekî xwe dimînîtin bêhîvîbûn li xelkî zêde dibîtin çunkî inyeta li pişt kombûna yê ku têne kirin ji layê serkidayetiya siyasî ve ew inyet xwe ne ya tendurist e ne ya safî ye. Ji ber hindê tenê wext derbas kirine. Wext derbas kirin jî êdî her carê xelk bi şiklê wê têne mijûl kirin. Xas nema, panzîn nema, DAIŞ dê êt, Tirkiya dê êt, Îran dê êtin, êdî xelkê me di vê gêjebûnê de yê hatine mijîlkirin û em gel demî dijîn. Yanî em ê dibêjin evroke heta sibehê ku Xwedê kerîm e. Ev miletek wisa bijîtin dê serkirdeyeke wisa çêbîtin. Zor can. Mamosta, kombûna sibahî min divêt ez vê bersivê ronişt cenabê te wergirim. Tu dibînî kombûna pêncşembê bibûre dê encamekê ron hebît yan jî dê berdewamiya hindek kombûnê dîl dîv dayêtin. Ez bawer dikim li gor rewşa nûke ewa ku mirov di ragihandinê de dibîne. Bibûre çimku layan hindek dibêjin em pîçek nêzîkî êk bûyne yani dibêjin em nêzîkî êk bûyne niyeteka dî heye bo yekê ku ev e dîmahîk kombûn bîtin yan jî hindek layanên siyasî dibêjin heker pêncşembê em negehîştine çend encama ji layê me ve layanên siyasî ew e dibêjin dibêjin ji layê me ve dê ev e dîmahîk kombûn bît êdî em naçîne ve kombûnên vî corî de. Yanî mirov dema dîmenên siyasiyet me dixwînîtin û serûçavê serkirdê me dixwînît wextê di televîzyonan de daxuyaniya diden serûçavê twa û ji dîmenên siyasî diyar dibîtin. Ne kombûna bi dûfê re û ne ya bi dûfê re çi encamê di baştir nabin ji xwe kombûnê di beran ke hatîne kirin. Çunkî wextê Kak Mesûd Barzanî gotî heke filan wextî parleman nerûnîşt ba xwarê ez ji daxwayê dişewitî. Min ji hind îsrar ser kursîkê nedikir. Mena wê li vêrê Em ê berî ku du ve rawestiyayne. Ez ji berî diyekê dî hû bikete ez dî hû kem he. Heke ne ez jî we bikim. Min bi xwe çi heye ez bikim. Bila êdî çi biket. Ne giring êdî çi biket. Kak Mela Bextiyar wextê gotî me bo hilbijartinek pêşwext me kesekê bi hêzê, me kandîdekê bi hêzê heyî. Tu wextê va daxuyaniya dibînî ev e piştgermî nade te ku kombûneka bêt ya pênc qolî an çar qolî kombûne bêtin çi germatiyekî nade te ku tu dibêjî dê xêra tê de heyî. Vegerine ve xala sifrê yanî. Dê jimare êne guherîn lê naverok qet nayê te guherîn. Tenê em ê demî derbas dikin. Belê, di va kombûna de. Mamosta, yanî ev e çi ye bi eqilê xelkî tête kirin? Tirane ye bi eqilê xelkî tête kirin? Ev e tiştekê cidî ye tête kirin? Erê, cenabê te em bêjîn gelek geriya û belkû li welatên pêşkeftî jî jiyaye. Erê, li welatên pêşkeftî gorîna kesekê, serokekê, Xusa demî vekêşît, ew jî belku hemî hêz û layenet wî welatî de hene, xwe kes nîne hema êk layen û êk layen û heta dîmayê. Nexêr hemiya belku hizib hene, gelek hizib jî hebin di welatên pêşkevtî de. Erê ev tişte çêdibît û di heman dem de hosa kombûn têne kirin ku evrû kew sibahî û dozba û sêzba û heta wext em bijîn qonaxet gehîte vî astî. Yan jî tiştekê dî heye çend demjimêrek in me filan kes. Rakir heqî wî xilas bê van kes hat bila ji layanê elîf bît yan ji layanê ba û cîm û heta dîmayê bît. Tu zanî ew peyva Obamayê xwendî li ser mavê wî û serokatî û du dewra hindek îşaretê bi hêz dane me ku jiyana ji derve heke yek wêrê ne jît jîtin. Dane kê mamosta? Dane Herêma Kurdistanê, dane Hikûmeta Herêma Kurdistanê, dane Serokatiya Dane Serokê Herêmê, dane Hikûmeta Herêmê û dane hemû va forma va Formê desthilatê Rojhilata Navîn de. Bes ew peyve geleka dîrî xwe li Emrîka jî nebû yanî ew peyva hingî hatiye xwendin bo çî muwecih bû wekî ku cenabê te dibijît bo serokê herêmê. Ne ez bêjim bo hemî ev core eqla, bo hemî ev core bîrkirina desthilatê, ev desthilata ku ez heta hetayê dê ez serok bim, heta hetayê dê ez muxtar bim, ev e bo va eqla hemî ye. Çimkî eql di qonaxa ku tarîxê de wekî êk in. Yanî merhelê tarîxê tên diktatoriyetê çêdikin, merhelê tarîxê tên demokrasiyetê çêdikin. Ewropa de take kesê peyda. Wextê tak peyda dibîtin, tak li mafê xwe digeriyê. Di rojhelata me de, di komalgehê cotyarî de serokê eşîretê eqlî û têra eşîretê heye. Serokê hizbê eqlî û têra hizbê heye. Serokê herêmê aniyê dewletê eqlî û têra dewletê heye. Tu dibînî hêşta em komalgehê cotyarî ne mamosta? Çimku cenabê te bijî di komalgehê cotyarî de. Hemî me'na li kelîme em li qonaxa cotyariyê ne. Gelek tişta de qonaxa cotyarî jî baştir bû ji vî eqlê nûke me birêve dibetin. Zor can e. Mamosta, gelek cenabê te behsê Emrîka û Obamayê kir. Gelek cara dihê te gotin bêjin Emrîka piştevan e em bêjîn bo heta di kombûna ewilî jî de behsê wê çendê dikir ku Emrîka piştevan e bo mana cenabê serokê herêmê bo temamkirina wî du salê bihêt de. Heker Emrîka piştevan bît bo temamkirina du salê bihêt de Boçî Emrîka piştevan nabîtin bo timamkirina Obamayê çar salê dahatî de. Tu bêjî Emrîka bi hizireka wisa hizir biketin, diktatorîyetekê em bêjîn li dev xwe bêjtin ev e çar salê te çûn çar salê dijî çûn Obama, tu çar salê dijî bimîne. Tu bêjî heke evê ser xwe tetbîq neke dê ser xelkekê yê tetbîq ke? Ez bawer dikim ne Emrîka û ne Ewropa û heta dewletê derdorê me jî kes ewî mafî nade te xwe serokayetiyê tesdîr ket bo layekî bêşte miletekê divêt eve serokê heve bî. Çunkî ev xwe Emrîka ew tişt Rojhelata Navîn de diket, ev şerê dijî DAIŞ û Qaîde û filan bêvana diket, divêtin sîstemekî demokratî û azadiyê derbirîn nav xelkekî de belav ketin. Emrîka nayê tiştekî wisa biket. Lê em caran dêw hebûn. Do bêje riha filan kesî kafiriya dêwekî kêrê ra do tiştî mezin keyn. Em xwe jî hinde meziniyê deyne xwe ku em hosayne hosa. Emrîka geş me ne. Tu bêjî ev ya çêkirî bû tu wî wextî de. Çi rastî ji bûnî ne çunkî heke Emrîka heba de Emrîka xitaba xwe da bêjtin û da bêjte me nûnerê me yê li wêrê hey, nûnerê hikûmeta herêmê li Emrîkayê hey û têkeliya qunsul û sefaretê Emrîka li Iraqê li Kurdistanê hey. Û têkeleka xurt de heye di mabeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê û welatê ji derve de gelek kenalê hene ku Amerîka an welatê dî bi şêweyekê fermî bigehînne me bo her tiştekê ku di berjewendiya Kurda de bîtin an heta ku Kurda li xetekê jî birawestînin kenal gelekê hene. Yanî kesek hewce nîne xwe bi rêka Amerîka xwe gelek mezin bibînît layanekê siyasî an kesek bila xwe bi reftarê xwe xwe mezin bibînît bila xwe digel cada xwe mezin bînît digel partiya xwe Gel miletê xwe xwe mezin bîn. Obama kesekê mezin bît bi rêka miletê xwe yê mezin bûy bi xebata xwe yanî Mandela bi xebata xwe digel miletê xwe yê mezin bûy û heta dîmahîkê yanî em bila li hêvî xalê nebîn ka Emrîka çi got çi negot ew tenê em divêtin em hindek baweriya xwe dirêj kin heke di rastiyê de çi rastî ji bo nîne û ev eqlê te wisa dilxweşkirinek e mirov dede be dilê xwe. Gel vî berhelê bijîn. Zor can. Mamosta em bîne ser wê çendê helwîstê her çar layanên siyasî Hember layanekê ku Partî Demokratî Kurdistan e. Tu dibînî helwîstê wa helwîstekî rûn û aşkira ye yan jî helwîstê wa her çar layanî jî lawazî tê de heye. Yanî nebûne êk deng ku layanê partî baweriyê pê bînîtin û bêjtin ev e her çar êk deng in ez jî dê çime digel wan. Yanî tu nabînî lawaziyeke di wa her çara jî de heye. Yanî em zanîn ew çarê lanê digeheştînê êk. Ser asteke mirov pîvenê caran hesab diket rast û çep yan astê berjewendiyê fikirê jê cuda ne yani layenê Elmaniye hey layenê dîniyê hey û berjewendiyê li herek berjew qutilê digergitin lê tiştê di giştî de digelêkin dirêjbûna nepêkhatina mesela serokayetiyê partî bi xwe hewl dide ku hêdî hêdî hindek rezamendî bo hindek layana çêketin ku ji vê çarqoliyê lawaz biket. Rezamendiyên destkirt hebûyne ku em bêjîn hindek la hatbine razîkirin ku lawaziyê bêxîte çarqoliyê de. Yanî derencam de wextê me dîtî Yekgirtû bûye du beş. Beşê layanê soraneke em bi şiklî bêjîn. Û yê badînan. Û yê badînan bûne du beş. Ev ev xwe yanî çi tewîlê dî nevên yanî tewîlê dî nevên. Xwe meseleka rezamendiyê ye. Da ku hindek caran mirov xwe teslîmî zemenî diketin dibêjit belkem zemen min çêket an belkem heta salek xwedî Xwedê kerîm e. Ev ev tê geşte serê de berdewam bî. Ji ber hindê ez bawer dikem lê belê di meselê giştî de yanî ev çar di meselê giştî de xetê wa ê ket dê ev çetê de hebin. Di malekê jî de sê çar birayek hebin dê hindek kêmûkasî hebin lê pisyara li vê rê heyî. Tu çawa bî çawa nebî çar la reyekê êk la reyek e. Çar bi êk e. Ê ne ku tu dibêjî 70 bi 30 sedê ye. Wek dengê miletekî. 70 sedê dibêjin me hosa divêt, 30 sedê dibêt me hosa divêt. Siyaset teamulê digel çi berceste diket yani çi tu dibînî ne digel xeyalê diket. Waqî de çar layanê dibêjin me eve divêt. Layanek dibêjin me eve nevêt. Mana wê tu li hemî pîvana biçî Partî Demokratî Kurdistan 10 sala serokayetî kir. Partî lazim pitir bête pêş. Partî Demokratî Kurdistan bêjtin em birayet mezin în, em hizba deyk în, me gela xebata key. Bila vê emelî bo me diyar ketin ku ew dê pitir dageraniş layên dî ket, ew dê pitir ête pêş. Madem ew bab e an deyk e an hizba mezintirîn hizb e, tementirîn hizb e, xebateka dûr û dirêj a kirî, bila emeliyên vê diyar ketin. Bila bila dî pitir bête pêş. Bêjtin temam. Em hizbeka ji hewa meztirîn, me xebat pitirê didayn, me ji şehîd çendê didayn, me çi didayn. Em di ser xwe re şehîda, ser xwe re Kurdistanê, ser xwe re em di hindeka wayne pêş. Ew 10 sal xwe kirin yani qewlê we xilas. Yani ev zemenê em tê re derbas bûn derece êk vê qonaxê de Partî Demokratî Kurdistan bû sibehiya zerermend e. Çunkî serkirda Kurd hemî yani hemû lave taybet partî çi hesabê bû nifşê nû nifşê Facebookê û teknolojiyê naket. Bihara Erebî de me dît mezintirîn serkirdên Ereb bi rêka Facebookê çûn. Wextê Xumeynî hatî reklama xwe bi rêka kasetê misecilê belav kir 79ê. Lê wextê Bihara Erebî 2011 çêbû bi rêka Facebookê hatine belav kirin. Berhindê nifşê Facebookê ev tiştê partî diket, partî dê zererê bîn sibehî de. Ez hêvîdar im ji ber berjewendiya miletî hem partî hem layenên dijî. Teb'en mana wê ew nîne layê dît heq in. Êketî di meselê de neheq e. Bû çi neheq e? 2013 wextê êketî du sala serok serokê herêmê dirêj kirî. Zor car. Bû çi tiştekî deng û reng tescîl nedikir. Wextê girêbestek hat ba çêkirin bila bi deng û reng got ba em dê du sala maweyê serokê herêmê dirêj kein beramberî va tişta. Bila ev rû ke ew vîdyo lê daban. Yan bila ew îmza girêbestek wa çêkirî beramberî çi du sala zêde kir. Bila ew tişt bike nav xelkê de belav kiriba. Got ba me serokê herêmê bû du sala zêde kir beramberî va tişta. Bila ev rû ke belav kiriba. Ji ber hindê wextê muşkilek çêdibît lek tenê heq û neheq nîne bes ez xwe pitir gunehê hemî lave bû partî dibînim. Çunki yekem 10 sal xwe kirin. Duem xwe bi hizba deng danîtin. Madem tu hizba ekseriyê tu tu masterên hizbî û tarê te birahey, pitir tenazulata bike, pitir dageranê bike, da xelkekê dî evê dibîner, evê seh dikene futbolê, bêjin ev e baş diket, ev e baş nake. Da xelk bêjtin ev parta baş e, ev serokê baş e, ev laneyê baş e, pitir tête pêş. Da ne hema bêjtin ama an ez im, an çê nabî. Zor can. Mamosta bes em bêjîn berî çendekê ku her çar layenên siyasî du rêk danabûn ku serokê herêmê li ser va her du rêka dê hête hilbijartin yan em bêjîn perlemanî û dê deselatê wî ev hebin yan jî nav xelkî û dê deselatê wî ev bin. Me dît cêgirê serokê cêgirê em bêjîn partî ku cenabê Nêçîrvan Barzanî bû behsê wê çendî kir ku ev her du rêkê di va her çar layena înayne bêjîn danayne ber destê partî her çende ku layenên dî hemî dibêjin em dê bersivê li roja pêncşembê bersiva resmî dê li partî wergirîn. Tu dibînî ew her du em bêjîn her du rêkê ku danayî va her çar layenên siyasî tiştên seyr û semere tê dane yanî tiştên nemeqûl tê dane lewma partî jî li wê bira meziniyê hera may dibînît ev tiştek gelek lawaz in xwe nayîn te wî astê wî misteway ewên ku va bira biçîka ew xale diyar kirîn. Zanî pizra min madem enyet na safiyet ma beyne hemû layan da, enyet na safiye her mekanizm û alavekî bê tevkarînan encam nabîtin. Yanî meselen bêjîn partî dibêjî di lazim e parlemanî da nebîtin, xel dengê xwe bide. Tamam. Bû çî wextê encûmenî şûra 11 kes bûn, berpirsê wê müdîr amek bû, gotî çêdibît ma wê seroka etîrnîk xwe dirêj kir, partî qebîl kir. Bû çî partî 111 endam parlemana qebîl naket ku nûnerê xelkî ne, hemû dinyayê de parleman bilindtirîn desthilat e. Parleman hikûmetê danî tu têxît, parleman serokî danî tu têxît. 111 endam parlemana partî dibêjît ne em ê qebîl nakin bes 11 kesê müdîr amekê encûmenî şûra ewa got çê bi dirêj ket partî ew qebîl kir. Yani enet niha safî ye. Heke ene safî bitin ev 111 denge endam parlemana bi dengê vî xelkê çûn, bi dengê êketiyê, partî, yekgirtû, goran di va dengayê çûn. Ma heke me qenaet bû xelkê nebît ku me deng dayin, bi lazim me qenaet xwe nebîtin. Ma bi xev xelkê bi tezwîr çûye? Ne. Bê hilbijartin çûne? Ne. Ma xelkê me dengê dayin. Ma partî ji dengê xwe neraziyê firekirîne wêrê. Êketî neraziyê, gora neraziye, me nûnerê xwe firekirîne wêrê. Ew nûnerê me ne me dengê dayinê. Yani li gor destûr û sîstemê dinyayê wextê tu parlemanî çê dike êdî xilasê parlemanî dê biryarê xwe de an dengê xwe nedê. Ma sîstemê parlemanî bû çê bûye? Tu te mûj bijne nûner. Tu ku nûnerê me ne. Yani me meselê me nûnerê me ne. Me dengê xwe dayê. Yani heger em sibehî hilbijartinê bikin xelkê me dengî bide. Ma her ew xelk ne dengê xwe dan parlemana. Bûçî bûçî li sî Huzeyranê partî negotê yeketê bila xelk deng bûçî parlemanê de wextê her du layet siyasî hukm kir. Bûçî hingî partî qebîl kir sî Huzeyran 2013 parleman dirêj ket bûçî bike qebîl nakin. Her ew parleman. Her ew parlemanê vî xelkî vû hizba deng dayê. Vêca inet nasafiye. Madem ine nasafiye hêcet hemî gavayê. Mişene zor. Hemî gavayê te. Ev inyet nesafiye û nebawerî pêkirine bi hevdû tu nabînî bara pitir diyar bû piştî ev kombûne hatîne kirin. Yani piştî kombûn hatîne kirin ya yekê û ya duwê û ya sê û heta heft û heşt ev yê çend neşirtek kadê zêdetir çilên. Tu nabînî bara pitir diyarbûna ne inyet safiyê nebawerî pêkirine bi hevdû di va kombûna da diyar bû mamosta. Yani heta berî nûke belku hin tiştekî rûn û aşkera nebû ku vî layenî bawerî bi layenê dî ne. Bes eva kombûna gelek tişt jî aşkera kirin. Heker mirov dîvçûneka em bêjîn wesaya hêr bû biket mirov dizan şinî ne eniya safîbûn ne bawerî pêkirina layenên siyasî di va kombûna jî da diyar bû. Tu nabînî ev e bûye sebebek dirêjiya kombûna bawerî pêk û du nema. Ez bawer dikim li gor ev ê siyasetê dixwînin. û pêşbîniyê te bo rewşa siyasî ev tişte diyar bûn. Çunkî hikûmeta binke Firawun hem li Bexda û hem li Hewlêrê du ezmûnên neserketî bûn. Bes çi alternatîf, bedîl bo vê ezmûnê nîne. Çunkî ew kêşe û mişkilê di navbera Yeketî û Partî û layanên dî siyasî de ew kêşe nehatine çareserkirin, ê hatine pêçan. Her gaveka birîneka pêça neha derman kiriye. Her gaveka helkevîtin tu dê ziviriyê wê xalê ewa tu ser rawestiyayî. Ji ber hindê yanî belkem ji layanê giştî xelkî di kombûna de dît bes layanê dî te du asayîşê te hene, te du navê pêşmergeyê te hene, te du darayiyê te hene, te du gotarê siyasiyê te hene, te du teamulê te hene gel Tirkiye û Îranê, gel Bexda, gel Daeş. Berev sê gotarî ve jî ne çi mamosta tu nabînî berev sê jî. Ew jî çi tu şerê Daeş dibînî layekî şer heye layekî şer nîne. Hemî tiştên me yanî diyar in. Heke me vêt em xwe tênegihînin em şên tênegihînin. Heke me xwe têgihînin tişt ewroke bi deng û regil bençavêt me bi cihekekî tênegihît ew ê dî dê dilê mirovî min te pê be. Zor can. Mamosta tu dibînî tu nabînî ku di haletên hosa de evrûke şereke ser milên vî xelkî ye û xelk bê mûçe ye yanî kêşe gelek dimişene yanî haletên hosa de viya bî layenên siyasî bo kesibkirina cemawerî bo ji bîr nekirina xizmeta xwe bo xwîna şehîda vê çi biket çi nermî hebît layenê siyasî taybet rastî yanî taybet partî û yeketî çinku belku bi rîbarên em bêjîn xwînê eva herdu layena hene ku heta evrûke azadiyek li Kurdistanê heger hebît ez bawerê me belku berhemê xwîna wa kesa bît ewê xwe kiriye şehîd û xwe gorî vî welatî kirî. Divêt ev herdu layene û paşî layenên dî çi biken, çi nermî hebît ku xelk li vê qonaxê derbas bîtin. Ev e geleka mezin e ser milên xelkî û hejîne dikir hinde mezintir lê bêtin. Sonî em heke mirov dîroka miletê Kurd bixwînîtin, miletê Kurd pitir şera dayê hatiye pêş. Eqlê xwe yê eqlê siyasî me nebûne heta nike. Wextê notoyekê çêbûyî hêzên Emrîkî hatine devera Kerkûkê. Hingî Cebar Ferman li wêrê bû. Hatine wêrê û ew debabe û ew şerê dîtî li wêrê got madem hew ev kese hene wî nehewceyê hêzê di hevpeyman in. Ew şerê Kerkûkê hatiye kirin, ew şerê li Kobanê hatiye kirin. Bo dinyayê Kurd beşdarî tarîxa dinyayê bûn di şerî de. Lê heta nûke Kurd ne şiya di romanekê de, di filmekê sînemayê de, di diplomasiyeta xwe de, di eqlê xwe yê siyasî de beşdarî tarîxê bîtin. Ev rewşa nûke em tê de jî ne berhemê eqlê me ye, ne berhemê xebata me ye, berhemê di rewşa cîhanê ye. Yanî şerê cîhanê yekê hikûmeta Şêx Mehmûdî çêkir, şerê cîhanê duwem hikûmeta Muhaba çêkir, şerê sar, noto êkê, Ev hikûmeta herêmê çêkir. Nûke hikûmeta herêmê bi serokê herêmê ve, hizbê siyasî ve yê xwe teslîmî qederekê kirî. Ev nûke Rûsya hat, Koriya hat, Amerîka hat, Îran hat, Tirkiye hat û çi hat çi hat çi hat. Dê şilqek deverê kevîtin. Ka dê kî re rawestî? Eh, dê xema Xwedê ku em dê çîne kîrê. Em tarîxê de sehkê Ereba, Farisa, Tirka împaratoriyetê çêkê bi navê Îslamê. Tirka çêkirin, Ereba çêkirin, Îranê çêkirin. Bo çi Kurda çênekirin? Kurda ev eqle hebûye. Madem Kurda eqlekî hosa hebûye, hemî gava ev miletê hosa qurbaniyê diden. Miletê me jî. Ew miletê me yê gazinda dikin. Kê deng dayîna vî wîlayenî? Baş e heke hemî lawekî êk bin, ne meqûl e hemû lawekî êk bin. Em ê dibînîn. Em ê şerê DAIŞ de dibînîn, em ê xwepêşandana dibînîn, em ê xebatê dibînîn, teamulê dibînîn. Kê dirûşmên mezin rakirin, kê teamula me digel Îranê çawa ne, digel Tirkiya çawa ne, digel Bexda çawa ne, digel şerê DAIŞ çawa ne. Vêca eger miletek neşêt tarîxa xwe bixwînît, neşêt evro bixwînît, neşêt sibehî bixwînîtin, dê her wa baca det ew ê evro detin. Ma nê ewî miletî dengê xwe yê dayî. Ma ev ma eva carek, du ca, sê ca, çar ca, ma em çend ca dê xelet bîn bijîn ma nezanî, an ma nezanî dê lê te henî. Ne eva cara yekê ye hilbijartin hatine kirin, çi li ser astê parlemanê, çi li ser astê hikûmetê dixwe cih. Ji ber hindê miletê me bi xwe jî yê gunehbar e çunkî ev rûke deng Zor can. Deng biryarê diguherît. Mamosta hinde cara milet em bêjîn nîzama digorin, milet em bêjîn gelekî yasaya digorin. Tu dibînî miletekî me, miletê me xwedan şiyan e, xwedan hizir û xwedan em bêjîn biryareka êklayane ku bişêtin eva vê gavê tête kirin hemiyê bigorît. Milet bişê dengê xwe yê rasteqîne bidanît wek ku em bêjîn ewa li Misrê çêbûy ku cenabê te gotî bihara erebî û ya li gelek welatên dî çêbûy miletê em bêjîn bi rêka Facebookî şoreşek hate encamdan. Xelkî nerazîbûn diyar kir, dengê nerazîbûnê ser welatî ve çû. Hindek kes hatine gorîn, hindek hatine danan her di xeyala xelkî de nebûn. Tu dibînî ku miletê Kurd jî heker pêngav nehavêt bin jî çaverê tiştekê hosa tête kirin. Yanî rewşa Kurda mixabin ji rewşê dî gelek cuda ye. Miletê dî dewletê tên, miletê dî divên sîstemên hikimranî biguherin, me divêt em dewletê çêkein. Yanî cudabûna me li gel cudabûna miletê dî gelek cuda ye. Ya dî ye rewşa me ya jeopolitîk ku sê rexêt me dijmin in, ew sê dijminêt me yarî siyasî bi me dikin. Yê wel me kirî ku miletê me wextê daxwaza mafê xwe diket, wextê beramberî desthilata Kurdî baxivît an layenekî dî baxivîtin, şiklekê cuda bîtin. Çunkî Misrê, dewleta Misrê her ya dirist e, yanî kî bête guherîn bo Misrê wek emna wetenî wekî dibêjin ya neteweyî bêjin bo we gelek guherînî ne. Wekû dî miletê me berhemê partê me ye. Yanî ev xelkî çêbûn berhemê eqlê partê me ye. Yanî ka partê me viya çawa çêbin. Yanî ku dibêjin rewşenbîriya serdest ku dibêjin rewşenbîriya serdest ya hêza serdest e. Ku hêza serdest çawa dibêtin, xelkî wisa araste diket, rewşenbîrî wisa dibet, perwerde xwe wisa dibetin, arastekirina xwe pî alî de dibetin. Xelkê me nukeyê welê hatî jiyana xwe di kesekê re dibînin. Wextê tu jiyana xwe di kesekê re bînî, tu manawê miletekî hêj li ser demê melhema. Melhema qehreman diviyan. Qehreman bên jiyana we rost dikin. Çawa Rostem hebû, Kawe hebû, Muzakî hebû. Em li merhelekê de me qehreman divên. Madem tu li merhela qehreman in, hêj to zû em bên behsê dewletê bikin û behsê kewkê bikin. Çimkî hêj em behsê qehreman dikin. Ev ê behsê dewletê dikin, behsê tal dikin. Lazim e em bêjîn her kesekî Kurd şêr bîte serok û her kesekî Kurd şêr bîte serkirde û her kesekî Kurd şêr bîte rêveberê dairekê. Çimkî wekî biyolojî Kurd jî yê jin û mêra bûn wekî her miletê diyê dinyayê. Boçî kesek dê ji nav me derkevît hema Rostemê Zala ew bi tenê jî temî şola biket. Ew li vêrê hejariya eqlî ya heyî, trajediya eqlî ya heyî. Zor can. Mamosta em divê peywendî wergirîn vegerîn eve. Selam êvar baş. Alo. Alo. Êvar baş. Serçava Seydo bixêr hatina bernameyê hewa dikeyin Seydo Mihsen ji hewa te. Memnûnê te me. Wala çanda min pirsiyara te heyî. Ser serê min memnûn te me. Serê fetreko gena ko dîr û dirêj ev alama hemî pêk ve yo çova rê vê pênc qûliyê ye û şeş qûliyê ye û çor qûliyê ye û sê qûliyê ye. Belê. Yani ew bûye sihbat û rojane. Belê. Tarafekê bêjî înqîlaba serma tarafê dîn bêten serokotî xilos. Tarafê dîn bêten sepandina serma tarafê dîn bêjîten qewlê xilos bî. Belê. Erê baş e dê alem vê êş û elem û derdo de jît. Ev ji 24 sala çend e em ê di vê ozogê de heşt û çarê ve êkê were heta elo vê govê. Belê. Herçê nûke pisiyarekê jê bike dibîn manê ve qeyrana DAIŞ'a ye. Gendelî, dizî, hemî tut potkot DAIŞ'a roya vê ev sala de. Belê. Erê bo 24 salê dibeyîn û ke 23 salê dibeyîn û ke kesê biçî behsê diziyê nedike, biçî behsê gendeliyê nedike, biçî kesê çi pisiyonê sal nedike, hemî nûke ev DAIŞ'ê re DAIŞ bes ev sala yatî. E boşa 24 salê diye ev emare, ev pare, ev maliyete, ev goze, ev masarîfê vî miletî. Erê ev mileta tu bêjî zaxek tê heye dê rojekê hê ku dê rok de sedê xwe bin belê babo em dê ihtirama dengê xwe girî. Erê bes e bila bes nava 24 sala bo direwil me bikin em dê biçe xwe şokin. Û ji vê dikem bê me dê nafsirê vî müstakbelî bîte çi ye? Ew law ew la her du asê û ev mileta ji bo bê semyan tekbîrê vî miletî bîte çi û netîca vî miletî tu çi dibînî seydo. Belê. Dibîna zehyo het rexo û dê coştî cara de alam xwe yok meketin dê berbîne kulan an jî dê ev siyasete dê bisekevî û ez spasiya bikim. Memnûnê cenabê te me. Me peywendiya kaka Idrîsê ye. Kaka Idrîsê var baş. Belê var baş te Memnûnê te me. Dest xweş te dikim. Xêrot me Memnûnê te me. Belê Xwedê min destpêkê ez guhdarî dikim. Gelek têbînê serafina Seyda hên bel du têbînê cimik min têne ker mesele razgûanê ya serê hiddet belê. Serçavê de. Yekî Seyda endamê Parlamena Iraqê ye. Min divê razgûanê bêjîtin çend sîstemê hukimranî Iraqê, sîstemê parlamenî Iraqê razî ye. Eger Iraqê sîstemê parlamenî ne çi bile Kurdistan jî bike sîstemê parlamenî em yani wek hewlatî wek hewlatiyek ez jî kêfxane em. Lê em dibînin sîstemê Iraqê li Bexda feşela xwe yani cîdna min ez wek çavdêr tehkemê. Min divêt reya Seyda jî bizanim kanê. Ya duyê Seyda gotiye her kesek şêr Kurdistanê bibîte serokê herêmê. Ez gel Baqlînî me. Û her kesê re şê bîte serokê herêmê jî ne şê bîte serokê Iraqê jî. Me rêz bû Seyda Fuad Masûmî heye serokê Iraqê vê gotkî. Belê çend Seyda rêzdar Fuad Masûm şiya cihê serokê xwe Mam Celalî bigirîtin. Ez bêjim ne şiya ye û ne şê dijî. Ji ber hindê her kesê ne şê bibîte serok ne Iraqê jî ne yê herêmê jî û yê her dewletekê jî. Bi tevî hindek prensîp û hindek mercê teyîn û hindek seng û ku bêjin rengê teyîn ku serok bibîte serokê herêmê bibîte serokê parêzgehekê heta radeyekê yanî gel boçûna Seydeyê min got her kesek çi bîte serokê herêmê. Min vê bivêje cavê bide te min. Aya serokê Iraqê Mam Celal, Rêza Mam Celal êkiş simbolê Kurdistanê ye, êkiş karîzmayê yê Kurdistanê ye. Fuad Masûm Rezo Bay bes yanî xwe teslîmî Malikî kir û gotara wî jî li Umam Mittehîde Malikî jî Ebadî xwend. Bedaxewe yanî em vê em jî vê nerazîbûna xwe jî gehîne bila tirika wî de gehîne Seyda Fuad Masûm yanî. Memnûnî cenabê te me kak Îdrîs. Mamosta kak Selam behsê wê çend ketin biştin çarenivîsê vî xelkî dê çi bîtin yanî ev xelke dê berev kî ve çîtin Madem em keftîne di vê kêşmekêşê de û ev hûd bêjte û loenê dî hûd bêjte û kes negeşte çi derencama çarenivîsê vî xelkî dê çi bî? Dê kevîte destê dujminekê wekî cenabê te gotî behreke pêlekê lê de an dê li binî safî bît yan dê li cihekê dî safî bîtin hindekê biyanî dê hên ser kelexê me rawestin wekî ku gelek kesan wesa çêbûyî dê çi bi serê me hêtin? Ez ra min ev rûke yanî dinya hemî dinyayê de zanko Derhavêja eqlî ye û dizan ku bîte rêka hindê ku xwepêşandan namret de çêbin û rexne dijwar bêne kirin û konferans û rûniştin ser rewşa û pirsgirêka bêne kirin. Her wisa roşenbîr û siyasetmedar û xelkê hişmend. Lê mixabin heta nûke di Kurdistanê de xwe nede diyarkirin zankoyê me ku şêp rolê xwe rabîtin, rewşenbîrê me, siyasetmedarê me yanî kemtir xemiya we, xemsariya we wekîlî ku ev rewşe dirust bîtin. Bi gotî miletê Kurd ji wan miletan e xwe teslîmî qederê diketin. Serkirdayetiya Kurd ya xwe teslîmî qederê kirî û ev milete jî digel wê gem yekê de ya xwe teslîmî qederê kirî. Evî miletî heker vê mafê xwe derbixin divê daxwaza mafê xwe bikin. Bila xwepêşandanê di hêminî bikin. Bila xwepêşandan dewletê di Ewropa têne kirin, Emrîka têne kirin, dinyayê de dewletek nîne xwepêşandanê tê. Ena bim çin cama bişkin, ena bim çin agirî berdene erdo. Bes xwepêşandanê bikin yê di hêmina ne yê di eqlan de daxwaza mafê xwe bikin. Ema ew li mala xwe rûne xwe rê sedeqê bide tê ew sedeqe bila ji bîr ket. Bila xelk daxwaza mafê xwe biketin bi rastî. Taban ev daxwaza mafkirinê jî lazim e xelkekî dîl pişt bîtin. Sendîka me yê ten, karkera me yê ten, me yê cotyara yê ten, rêkxirawê ten, me gelekî ten ku ev e çi bi rêka Facebookê her kenalekî bî bide kirin. Ser mesela pisyara kak Îdrîsî du pisyarêt ez spasiyayî dikim, du pisyarêt mantiqî kirin bi rastî. Pisyareke wî serhindê bû ku parlemanê Bexda. Belê. Te çend bawerî em bêjîn bi sîstemê hukimraniya Bexda heye? Belê. Parleman bo Rojhelata Navîn bi xwe qonaxeke zû ye. Me bi destpêkê got gotiye em miletekî cotyarî. Belê. Ereb heta nike di nav ereba de dewlet peyda nebûye. Heta nike nik ereba eqlê sultanîzmê ye heye. Eqlê sultaniyê heye. Yanî parlemanê Bexda ji parlemanê dî ereba cuda nîne. Parlemanê Bexda Ji Parlemanê Kurdistan cida nîne. Cidabûna Parlemanê Bexdê ji Kurdistanê de çi ye? Ewa çitekê xetê sor nînin ku dijî Malikî baxivin an dijî Ebadî baxivin, televizyon bîtin, xwepêşandan bîtin, tu biçî panelekê bikey ser Ebadî, ser Malikî. Nik me xetê sorê te yin. Niku ew xetê sor nînin. Weyla parleman me bi xwe qenaet wî parlemanî jî nîne. Me pê Kurdistanê jî nîne. Çimkî hindekê li pişt parlemanê te yin herekê parlemanî dikin. Mala Kurdî, Sunnî, Şîî herekê parlemanî dikin. Nik me li Kurdistanê jî Lanê siyasî herekê perlemanî Kurdistanê dikin. Eqilmendiya Bexda di hêla ewdê de ji me pêşketîtir e wek bajêr yanî Bexda û êla perleman ne. Xala dî behsê Doktor Fuad Masûm û evê dî. Belê belê bêjtin hemî kes neşên bibine serok yan yê herêmê yan yê her welatekê yanî nimûne tînîtin mamosta Fuad Masûmî tînîtin beramber cenabê Mam Celal bêjtin neşiya cihê wî bigirîtin Û vê gavê ew neşêtin hîç biryarekê bidetin keftiye destê hindek kesan. Ez xwe gerreya wî biraderê me kak Îdrîs im. Karîzmayek wet mirovî de heye ku mirovek ji mirovekî zîrektir e. Wextê xwe De Gaulle çû Sînê, rojnamevana pisyar jê kir, êkî gote De Gaulleî gotê 200 sala mirovayetî dişê te peyda kir. 200 sala dişê De Gaullek peyda bî. De Gaulleî gotê heke ez 200 sala peyda bim 500 sala dişê Napoleonek peyda bî. 500 sala mirovayetî dê xebateke dê Napoleonek peyda ket. Ê ev bes nagehîte wê ewî diyê ku. Em xwe bi kesekî ve girêdayîn û ew kes. Heta 200 salê dê yek bête. Ew kes dê mirî, dê ê, dê pîr bî, dê çi. Ha Mam Celal. Me xwe bi Mam Celal ve girêda, ê Mam Celal panûkeya yê se kursîkî ye. Me xwe bi Abdullah Ocalan ve girêda, panûkeyê zîndanê be. Kak Mesûd Barzanî jî ne dûr e sibehî, ne saxî ye, emre ew dê ew jî. Vêca miletek lazim e bi xwe li alternatîva bigerêtin. Rast e qonaxekê bo qonaxekê kesek ji kesekî baştir e, kesek bes mana wê ew nîne hema em bêjîn ev e û xilas. We îlla di malê jî de çend birayekê te êşekî baştir e. Ez behsên dê nakim ku hema miletê kurd 5 milyonê hemî şên bine ser û bes ez behsên dê dikim ku em jiyana xwe bi kesekî ve negirin dibêjin ev e tenê ev e tenê 5 milyon de kesanê teyn yani. Ew pirsyara êkê tiştekî dî îna bîra min. 2003 heta 2013 serdemê zêrînê Iraqê û Kurdistanê bû. Mesela emnî, mesela para, mesela tiştan. Serokê herêmê hingî serokê herêmê bû. Serokê herêmê çi proje nîştîmanî pêşkêş kirin demekî de ku gele pare heye. DAIŞ nebû, tiştek nebû. Soyluyê me behsî wê çêkirî. Bendavê me sed ya Duhok ya Mûsilê dî behsî wê çêkirî. Nexweşxanê Azadî behsî wê çêkirî. Xetê Amêd hatin û çûnê behsî wê çêkirî. Serokê herêmê di vê fetrê de an heta hizbê dî jî de têne giştî. Ne geşt û guzar û siyahet çêkir. Ne otobanek çêkir. Jêrxana aborî. Ne jêrxana aborî kargeh û memel çêkirin. Ne pêşêxistina miletî çiya kunkirin û rê çêkirin. Yanî tu wî serdemê para baş e xêr e wextekî de şerê DAIŞ hey, ewro Rûsya hat, Korya hat, ev e 20 heyve ambargo, hesar ser Kurdistanê, xelkî pare nînin, dewlemendê me yê koçber dibin çine ji derve, gencê me wek hêzekî çine ji derve, me ji hemî la ve ser astê ji derve û ji nav de me gelek pirsgirêkê teyn. Xêr e kursîke wisa şêrîn bû. Kursîkeke tijî mişkîle. Kursî ya heta tu bêjî ku ev kursîke ya metirsiyek ji ser Em dihîne ser kursîkê û peyvên serokê herêmê ku di berî nûke de hindek peyv hebûn û ser kursîkê em dê va peywendiya wergirîn. Kak Barzan êvar baş. Kak Barzan eger kerem key. Êvarê baş bira birêzim. Serçavê min Kak Barzan kerem ke bira. Min pêş hemû şitêk bi xêratinî ew mêwanî berêzit dekem. Zor spas. هیوادارم ڕەخنەیەکش لە جەنابتانە ئەگرم لە خۆستی شەخسیە و لە کەناڵەکەتا هیوادارم بە بە دڵێکی فرەوانە لێمان وەری بگرن. سەرچاوت من کەرەم کە. خۆشمان دەوێ بۆیە ڕەخنەتان لێ ئەگرین. سەرچاوت من. من زۆر متابعەی ئەم بەرنامەیە دەکەم هەندێک کەس کە بەش بانگیان ئەکەی بۆ کەنالەکەتە نازانم ژمارەی تەلەفۆنەکانە دادەخیرێت ڕەمزێکی دەکەتە سەر تەلەفۆن بۆ ناوێ وەکو دوێنێکە کاک هەڵۆ وەکو برایەکی بەڕێزیش هەم مەسولی من بەند بۆ کە کەمالی هەرێم ئاغا بۆ جارێکیان ئەمە دوو جار من لەم کەنالەم بینی هیوادارم کاک بارزان وەڵامی ئەمان وەڵامی ئەمان بدەنەوە بەلێ دوهی کاک هەڵۆ مێوانی من بوو بەس دە خزمەتە بکەم ئێک وەڵامی ئەمان بدەنەوە بەلێ دێ خزمەتە بکەم دوهی کاک هەڵۆ مێوانی من بوو من گوتی دەرگەی پەیوەندیای ڤەکری هەر کەسەکی بشێتن پەیوەندیێ بمە بکەت دەرگەی پەیوەندیای ڤەکری بوو دەستپێکا بەرنامەی حەتا داویا بەرنامەی ژمارێت مە سەر شاشێ بوون یەک کەس ژی تەلەفۆنا تەلەفزیۆنێ نەکریە کو داخلی بەرنامەی بیت ئەمت خزمەت داینە کەرم کە دو یا دوێ. ئەمین تێنەگەشتم زۆرە بە حالی نەبووم چونکە دژمە دەنگت زۆر بۆ من کەمیتر من دەستخۆشی لەو برادەرە لەو مێوان بەڕێزت دەکەم ببورە سەرچاوت من من ئەڵێم بە بە عەکسی قسەی کاک ئەدریسە کە پەیوەندی کرد گوتی نازانم فواد مەعسوم جێی مام جەلال نەگرتووە ڕاست ئەکا من بەو پەڕە ڕێز و ئیحترامیەوە سەرکردە هەر سەرکردەن چ مەسعود بارزانی بێ چ مام جەلال بێ هەر کەسێکا بێ بەڵام تۆ ناکرێت تۆ کوردستانێک یان پێشمەرگە شەخسە تۆ بە شەخسێکا ڕەبتی بکەی یان بە شەخسێکەوە گرێ بدەی ئایا من پرسیار لەو مێوانی بەڕێز دەکەم وڵامان بداتەوە یعنی ئەمڕۆ کە جێی مەسعود بارزانی نییە ئەمڕۆ کەسێکی تر لە شوێنی ئەو دابنرێت چونکە ئەوەی من خۆم ناسیوە لە کوڕێکی بادینانم هەتا گەشتمە ئەم تەمەنە هەتا ئێستا من نەمدیتوە یەک سەرکردەیەکی من بەبێ فەرق و جیاوازی مەبەستی من پارتی نیە یان یەکێتی بێ یان گۆڕان بێت سەرۆکی هەرێم هەر کەسێک کە سەرۆکی هەرێم بێ هەتا ئێستا هیچم نەبینیوە لە کوردستانا شتێکی وا بکا کە جێی فەخر و شانازی ئێمەی هاوڵاتی بێ بڵێین بەڵێ پێویستە بمێنێتەوە بۆ زروفی ئەمڕۆ کە دە ئەم قەیرانە ئەم قەیرانە دروست بووە یان دا ئەم قەیرانە نەمێنێت. من هیوادارم مێوانەکەی بەڕێزت وەڵامی ئەمەم بداتەوە زۆر بە ڕوون و ئاشکرایە. مەمنونی جەنابتان. ئایا دەبێ بمێنێتەوە یانش ئەمڕۆکە پێویستە کەسێکی تر لە شوێنیا بێت زۆر دا ئەم زۆر زۆر قەیرانە نەمێنێ؟ مەمنونی جەنابتان. کاک نیهاد ئێوار باش. کاک نیهاد کەرەم کە دایمە چیت بلا کاک نیهاد دیمایک پەیوەندی بیت هەڤاڵان. ئەلو ئێوار باش کاک دڵبەر. سەر سەرێ من کاک نیهاد سەرچاوت من مەمنونی تەمە. سەبارەت بەرنامەی هەوا بەلێ. تەوەری هەوا. بەلێ. Ez xêra mam û banê te jî dikim yê zor berêz. Memnûnê te me. Wek tewerê hewe em dijin ser babetê hewe yanî ev qeyranê siyasî heta kengî dê wisa berdewam bin. Em serê me gêj bû bi vî bernameyê de yanî hemî gava dijin qe kombûna 5 polî û dê ête êklayê kirin û ev mizajê siyasî têne kirin ev tişte hem hemî zanîn ev tiştê vê gavkê tête kirin hemî sera yanî ez bijnê herba herba kursî ka ev gavkê. Belê. Ev ne yanî çi şerê eydî navbeyna me de nîne çi lanê siyasî û hizba eydiya tenê ev gelek kesa bi xwe divêtin. Eger me parleman hebî rast dijin dijin bila serokê herêmê bête hilbijartin wek nav xelkekê de. Belê. Piştî ki dijin desthelatarî dê kêm bît û dijin parlemanî ve bête hilbijartin. Belê. Dê desthilata wî meztir bît. Aya wek dîtina çavdêrê siyasî û muhelelê siyasî aya heke ji layê xelkekê ve bête yanî piştgîrîkirin û bête hilbijartin divê desthilatiya wî gelek meztir bît ji ya parlemanî. Endamê parlemanî bila 75 endam parleman bin belê xelkek zortir e û hêvî dikem ji hemî layanên siyasî ev ê tewerê siyasî yanî bi dimahêk bînin û bine êklayan û destê xwe bikin navê de û destiş va dewletê dî berdem. Kak Nihat. Zor spas bo te û bername Ez te memnûn dest te me xweşî heker dikim. tu bimîn ye gel min tu ma gel min kak Nihat. Kak Nihat tu ma gel min. Memnûnê cenabê te me. Mamosta kak Barzanî vêtin tu kurt û kirmanc bêjî. Wekî em Kurd bêjîn. Erê me kes nîne li cihê serokê herêmê cenabê Mesûd Barzanî bimînîtin yan jî me hene. Bêjtin çi tişt heye ku ez keyfa min pê bêtin ku serokê herêmê her kesek bîtin. Kir bît heta vêga bê ez fexrê pê bem bêjim min îlla ev mirov dibêtin. Bêjtin çi nekiriye? Kurt û kirmanc tu dibînî ku divêt serokê herêmê rabît êkê dî bête cihê wî yan jî divêtin mînîtin çinku hindek tiştên kirîn vêtin em hemî pêdagiriyê pê bikeyn û bêjin vêt ev e hebît. Yani em neşên bêjin ku êkî çi kiriye an yani çi nekiriye. Her kesekî li gor xwe şiyanê xwe viyana xwe heza xwe tişt xwe dike. Tiştê stratejî serokê herêmê nekîne wekî Cemal Abdulnasir qena Suez çêkirî heta nûkiya be navek bûyî. Yani tiştek nekiriye piştî 50 salê dî xelbeyt filan qonaxê de filan kes serokê herêmê bû ev tiştê dikirin bû mêt mayîn. Ew tişt nekîne. Karê dî dikirin bes ne li astê serokayetiyê ne. Qanûn li gor qanûnê Kurdistanê li ew reşnûsê qanûniyê heyên û li gor peyrevê perlemanê Kurdistanê de rêkê nade te kesekî ji du dewra pitir xwe tercîh ketin. Yani qanûn rêkê nadetin û miletê me de me gelek serkirdeyê heyên ku nav partiyê me de nav partî de heyên nav êketiyê de heyên nav goran de heyên ev gencê me perlemanî de tu dibînî perleman hijan gencê me. Yani ew dibine serkirde. Yani ew miletekê nexweş e yani. Tu dibînî me perlemanekî kara heye mamosta tu cenabê Me perlemanê kara nîne me endam perlemanê karayê te. Me endam perlemanê karayê te em kên serokayetê tên. Serokayetî yani ev ê ku perlemanî de kar dikin û ji derveyê perlemanê de kar dikin ser astê sefarata û ser astê diplomasiyet û ser astê nifşê nî ne meqûl e miletekî pê 6 milyonî em bêjin hema kes nîne filan kesê hey û sibehî jî ew jî dê wekî Mam Celal û wekî êdî dê çît û paşkê piştî hingî heko Kurd bêjin dê barê te ser şaxê digay paş dê xwe helavên. Bo çi miletekî bes kesek hebîtin? Heta di İslamê de wextê pêxember birî gotî ew ê bawerî pêxemberî heye mire ê bawerî bi İslamê heye zînde ye. Ew ê bawerî Kurdayetiye hebît Kurdayetiya zîndî ye. Ew ê bawerî bi kesekî heye sibehî dê mirîtin. Zor can. Mamosta baş e. Me endam perlemanên karayên heyîn cenabê te dibijî. Boçî serokê perlemanî neşiyat xilasbûna mawê serokatiya Herêma Kurdistanê boçî neşiya selaheta wa selahetiya hemiya bi xwe bizivrîn te biştin ez cihê serokê Herêmê Kurdist serokê Herêma Kurdistanê me her tiştek hebîtin dê biryara min bîtin heger ne kes serokê herêmî ne ji bilî min. Boçî neşiya ev ket? Me behsê ew li gor pisyara wî hevalê me gotî Perlemanê Kurdistanê wî Iraqê jî deverê hemî bes em bes severê baxivîn. Perleman xwe hemû beriya destê perlemanê danînin. Yani bêjin serokê perlemanê li Bexda an serokê perlemanê Kurdistanê biryarê ten ji derveyî wan. Yani bê çawa bijîn me got mala Şîe û Baş e Sunne bes heye. vî destûdarî Me mamosta madem kesanên êkê yên layenên siyasî pişikdarî perlemanî nebin dê halê me her eve bîtin. Yanî em îden em pêdivî wê çendî ne ku kesanên êkê yên hizba pişikdarî perlemanî bin, endamên perlemanî bin, serokên perlemanî bin, cêgir bin û heta dîgmayê. Manê ewil dewra perlemanî wisa hate pêşkêşkirin. Kak Mesûd û Mam Celal çûne di perlemanî de. Layenê partî razî nebû. Gotî Serok Barzanî ji perlemanî mastera ku biçe di perlemanî de. Lanê Yekêtî ji mêj ev terha hey. Bexda jî wisa. Bexda jî kesê di bilind di hizba, bêne di perlemanî de cihê di biryarê. Lê ev ê di perlemanî de biryar neşên biden. Dê çin şika digel layanê xwe axivin, dê gel vegerê xwe axivin ka muwafqetê bikin an ne. Ji ber hindê serokê perlemanî jî girêdayî ew ê ecinde yan wê siyasetê ewel pişt wî wek çawa cêgirê dû jî girêdayî hindê ne. Yanî tişt ne destê we de. Bexda jî wisa, vêrê jî wisa ye. Yanî em miletekî me beranokê jî got perleman hêjta zû ye. Perleman di miletekî de peyda dibît evê di bajêr hebin, demokratiyet hebît, ber dewrê xwe dibîtin. Nik me de hêjta kesperestî nik me hêjta. Me valatiyeka em bêjîn destûrî, yasayî heye ku ev hinde mavê serokê herêmê bi dîmahîk ve çû. Tu dibînî ku herêma Kurdistanê bê serok e yan jî serokê herêma Kurdistanê serok e? Yanî li gor destûr û peyrewê di Kurdistanê serokê herêmê nûke mavê wî xilas bûy, wek serokê herêmê nemaye, kar bi rêvekirina mayî. Kar bi rêkirina Kurdistanê ya may û partî jî di vê wezî dirêj ketin heta 2017 vî şiklî biçîtin heta Boçî layenê siyasî hosa em bêjîn gotineka rek nîne ku bêjin serokê herêmê nemaye serokê herêmê serokekî kar bi rêker. Heta vê gavê hîç layenekê siyasî bi serokên layenên siyasî ve û heta dîmayê kesekê tiştekî wisa rû Me li destpêkê gotî ev rewşa hey hemû la beşdar in. Yanî hemû la beşekî vê gunehê û ev rewşa hey hemû la beşdar in ev rewşa çêbûyî. Bes yek partî dewra xwe du dewr û nîva kir, du partî xwe bi hizbeka dayik û mezin danîtin, lazim e partî vê ruhiyetê bêt bête pêş. Mamosta berî nûke em bêjîn ya ji min ve dîdarek bûye tiştekî wisa yê Serokê Herêmê Mesûd Barzanî behsê wê çendî diketin bêjtin kes li min sanahîtir nîne heger hat û ez bibime kêşe bo vî xelkî bo hikûmetê bo ladanê ji postê min bêjtin kes li min bi sanahîtir nîne û ez pêşmergeyek im û ez her wextê ku bêjne min mavê te xilas û mavê min xilas bîtin ez dê rûyn me xwarê. Kesek nîne va xala zîx ketin bêjtin ev e tê gotî pêgîriyê pê bike. Di rojhelat de û di nav kurda jî de hêjta bi eqliyeta berî teknolojiyayê, hêjta bi eqliyeta şikeftê. Çimku hemî tomar kiriye, dîtiye, tê te xelk dibînî te. Eqliyeta şikeftê hêjta hukm tê te kirin. Bi eqliyetekê tê te kirin hêjta miletek bawerî ji guhê xwe diket, bawerî ji çavê xwe naketin. Me berano ke gotî nifşê nû yê Facebookê bi eqliyeta teknolojiyê partiyê me yê di kurdî bi giştî û me bexda ereba jî li bihara erebî. Ka Facebooka çi kir? Ma nûke jî ew rewşên nav ereba tê jî çêbû bihara erebî çêbû Kurdistanê jî teyîn. Ew bêdadiya hey, gendeliya hey, niza çi tişte hey, needaletiya hey ya hey. Lê kurda axiftineka hey dibêjin dayika miriya kûre ye. Berindê ez bawer dikem partiyê me yê siyasî wextê diaxivin astî siyasî naaxivin. Yanî Kak Mesûd bêjtin heke malê kê bikete dewleta kurdî çike. Ma dewlet ne ji kerbîtekî de çike. Dewlet me rîbareka xwînê a rêtî mafê me ye yanî wekî nan û heway mafê me ye em dewletê çikin. Boçî ji kerbît êkî de dewletê çikin. Ne dewlet mafê me ye. Bêca me destpêkê de gotî me çimkî eqlê siyasî nîne. Madem me eqlê siyasî nîne em hingî dê wî rolî bîn ew ê dijmin gel me Zor car. Mamosta dayê me berev dîmayekî veçîlîn vê diva du her her du pisyara her li cenabê te bikem. Ya yekê ku berî çendekê berî çend roja diyar bû ku Yeketî Nîştîmanî Kurdistan dê kandîdê xwe hebîn heger helbijartinên pêşwext hatine encamdan. Tu dibînî yekem helbijartinên pêşwext bêne encamdan û teman dem da tu dibînî Yeketî Nîştîmanî Kurdistan kandîdek hebîtin bo postê serokê herêmê. Yanî Kandîd divêt neyê Yekêtî Nîştîmanî lazim e kandîdê her çar qola bîtin. Her çar layena bîtin. Çunkî ew her çar layena dengek in yanî koalisyoneka çêbûy. Bes ne şert e piştî em bêjîn hilbijartina ev çar layena herêk bo siyaseta xwe kar ket herêkî kandîdê xwe hebît. Bêje eger welê eger welê hat eger welê hat hingî netîceyê de heke bûne çar parçe di netîceyê de dê partî denga bet û heke her çar la herêk bi xwe bikêşîtin Hema bila hilbijartina neke neke bi xwe kêştin. Çimkî gor ew heta nûkê hilbijartin nekirin partî hizba yekê bûye. Ji ber hindê yekê her çar la îtîfaqê ser kesekî bikin, bi cihê kîş layanî bîtin. Heta yekî bêlayan jî bîtin kesekî bînin ku li hejî hindê ye, bîte serokê herêmê, her çar la dengî bidenê. Manê muşkila hindê ye ku çar la bi layekî, hekî herêk bi xwe bîtin, dê hingî nabite îctîmaa pênc qulî, dê bite îctîmaa xwe giştî. Hilbijartinên pêşwext tu dibînî bêne encamdan? Ez bar dikim heta 2017 hilbijartin nayêne kirin, heta 2017 Rojhilata Navîn ya kelîneka mezin de, yanî hatina Kûrya û Rûsya û Emrîka û evê deverê dê gelek guherîn li vê rê nekirin. Ez hêvîdar im serkirdayetiya Kurd ya amade bît bi va guherîna bişê beşekî kêkê li vê rewşa hey ku ew cihêd em bênê 140 û cihêdiyê dabirî Kurd şûyên wê jî bêxine bin desthilata xwe. Tu dibînî ku li pêncşemba bêtin vê pêncşembê dê Mesûd Barzanî peyvek yan em bijîn tiştekî mifaci hebît bo vî xelkî, xelkî li vê kêşê xilas ketin. Yanî xweş xeber e lê min ne bawer e tiştekî wisa bête kirin ku pêşem bîte pêşembeka perestroîka wekî çawa Rûsya hatiye kirin û çawa wextê xwe de tarîxa berî yanî gotî berî mîladê û piştî mîladê çi guherê wisa mezin nayêne kirin. Çunkî inyet û xwendina dîmenê siyasî evê piştgermiyê nadene min am dene xelkekê dî ku gelek hîvêt xwe geş ket. Em naçin bin hîvêt xwe evê geş keyin û sibehî sar keyine be. Ji ber hindê min gelek bawerî nîne ku ev pêşemban kombûna bêtin dê tiştekî gelek gelek cuda bî ji kombûnê dî. Belê. Mamosta dayê me berev dîmahîkê ve çû eger cenabê te peyveka dîmahîkê hebî şê kerem key. Wala peyva dîmahîkê miletê Kurd evê derfeta nûke ya hatiye pêş ev nûke mezintirîn hêza dinyayê Emrîke ya harîkariya Kurda diket madî menewî. Ev nûke Rûsî jî hate ser xet me peyva gulê bû gotî Kurd û eskerê Bişar Esed nebin her kesekê mîn dê lê deyn. Generalê Rûsî gotî mana Rûsî de'ma te diket, Emrîkayê de'ma te diket î tu jî harîkariya xwe bike. Tu jî harîkariya xwe bike. Tarîx ne ser milê wan e yek serokê herêmê bît an serokê filan bît. Kê pitir xizmet kiriye tarîx xwe dibêjîtin. Mandela zîndanê de bû heç wek serokekî bû. Zor can. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serfirazî ye. Zor spas. Spas. Belê bînerên hêja û xweştêvî vê çendê em gihiştine dîmoyeka xeleka Evrûka bername wê rojane êvara Badînan. Hêviya min ew em şiya bin pîçek xizmeta we yên berêz bikeyn. Ta em û hîn û xelekeka diya vê bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em bi xatira we.